Belê temaşevanê ji di hemî biyavan de nek tenê prosa demokrasiyê heta şêwazê hikûmraniyê, gendeliyê heta pasportê jî. Îraq li gor van hemû ravekirinên tên li van hemû ku çavdêriya rewşê tê tekirin ji aliyê navendên girîng ên cîhanî ve li welatên herî paşketî de ye. Gelo bo ev welat e pêtirî 100 sal temenê wê ye nekevtiye ser şarreya xwe ya rasteqîne. Mihemed Reşîd Ormanî şirovekarê siyasî ye li Duhokê digel me ye. Kak Mihemed dema te baş be. Îraqê hemû sîstemên hukmî taqî kirine. Li Komarî bigire, li Melekî bigire, ev e sîstemê parlemanî ye. Lê heta vê gavê jî digel be di civaka derve û di waqî de Îraq welatekê tendurist nîne bi şêwazê îdarekirinê. Li Îraqê dadperwerî nîne, mafê wekheviyê nîne, edaleta civakî nîne. Demografiya Îraqê nehat gel berçavkirdin, tepasarkirina hikmeta kirewî heye bû. Hemî demên hewa baş, helkefta 18 Şubatê, roja damezrandina Yekîtiya Qutabî Lawên Demokrata Partî Demokratî Kurdistan, pîroz dikin li hemî qutabî û lawan, taybet qutabiyên Qutabxana Memê Alan û hawkarî û amadeya birayetî ku wekî şoreşeka spî bûn, mil bi milê şoreşa Gulana Pêşkeftin Xas ku cergê rejêma Be'es de ji ber nebûna demokrasiyetê û azadiyê û xwarina mafê miletê Kurd çendîn çalakiya rad bûn, her ji bilindkirina alayê Kurd em jî şêwekê germ pişikdar bûn tê de her sê qutabxana de şêwekê gelekê berfireh alayê Kurdistanê, alayê partî, dirûşmên Kurdayetî netewayetî me bilind kirin, her ji ber vî sedemî bû. Eger em li destpêkê behs kirin li her destpêka damezrandina Iraqê sala 1921 Iraq ser sîstemekê nedemokrasiyê hatiye damezrandin û Kurd bi neçariyê çûyne di vê dewletê de yên neçar bûyîn ne bi rezamendiya xwe çûyne di vê dewletê de belku berjewendiyê dewleta, berjewendiyê dewletê dewrûber, berjewendiya sîstemên Iraqî, desthilatdarên Iraqî di wî wextî de dixwast ku Kurda Kurd negihne mafê xwe yê neteweyî û wekî miletên dî dewleta xwe ya serbixwe ya azad hebîtin lê bi neçarî çûne digel dewleta Iraqê û destpêkê her çendek ku Iraq di jêr întîdaba Brîtanî de bû encûmenên wîreran, encûmenê pîran hebû lê her ser hindê jî re bawerî heta pê nebû ku otonomî bidene Kurdan. Piştî hingê sala 1936 li kudetaya Bekir Sidqî, Ferîq Rukun Bekir Sidqî hate kirinê li ser hikûmeta Yasîn Haşimî ku Melîk Gazî naçar kir ku wê hikûmetê bi helweşînê û hikûmeteke dî bi navê Hekîm Selman, Hikmet Selman bihête dananê ku ev jî bû sebebê paşekişiyê li Iraqê çunku piştî hingê Taban hate kuştin li Mîsil da ji Tirkiya, Bekir Sidqî piştî hatiye kuştinê melekî sîstemê xwe guhrî demokrasiyet berewpaş ve çû çend rêkan. Êk ji wana gotî pêdivî em serok an kûçka komarî destê me da bît, wezareta bergirî destê melîkî da bît û radyo destê melîkî da bît. Ji ber çi gotî eger kudetayek bihête kirinê yekem car ew ê Wezareta Bergirî bi dest vebînît dê hemî leşker Belê Kay Mihemed ev tarîxa Iraqê ya dîr û dirêj e beşan dê naket ev hevdîtina ku em behs kin em behsê nuket keyn. Nuket di cîhana derve de piştî 2003 sîstemê Iraqê sîstemekê parlemanî bûye. Lê Iraqê ji wan welatên herî paşketî ye ku binemayên demokrasî tê de têne desteberkirin. Bû bû vê gavê. Kurtiyeka dî jî kak Hekar. Sala 1958 piştî kudeta Ebdulkerîm Qasimî sîstemê melekî ji nav bir, destûr ji nav bir, encûmenê pîran û encûmenên wêran ji nav bir. Yani em şên bêjîn ku Iraq berew diktatoriyetê ve çû û sîstemê leşkerî zal bû li ser Iraqê. Çi dam û dezgehên demokrasî neman û piştî hingê jî ew hikmetê êkil dîf êkî heta Ebdulkerîm Qasim û Ebdulselam Arif û piştî Ehmed Hesen Bekir û Saddam Husên û heve hemî sîstemên kudetayê hatine ser desthilatê û bawerî bi mafê çarenivîsê miletan nebû. Miletê Kurd, em zanîn ku Ebdulkerîm Qasimê çendîn xeletî kirin, çendî Kurd neçar kirin ku dest bi şoreşê bikin ji ber nebûna demokrasiyetê derfetî ne em behs keyn. Ser em berexedênê piştî 2003 derfetek hat bû Iraqê ku Iraq ji zulm û zordariyê rabîtin, Amerîka bi germî gel hevalê xwe hat sîstemê diktatorî ji Iraqê ji nav bir û Amerîka li wê baweriyê bû ku li destpêkê wextê hatî ku dê sîstemekê demokrasî behişta federalî rojhilata navîn çêketin wextê sîstemê sîstemê diktatorî li Iraqê nema. Wek Amerîka wek hêzeka karîger û êkê ya ji cîhanê ya ji layê siyasî û ji layê leşkerî ve hemî dewletên diktator li deverên Rojhilata Navîn wekî yariya domînê dê êkêke herifin û dê xelkê wan dijî stem û zordariyê van desthilata ji nav betin û ew hikmêt dijî berjewendiya Amerîka ji nav betin û Amerîka di berjewendiyê xwe li deverê parêzît mînît wek hêza êkane wek cemserê êkane parastina hevalê xwe li Li Kendavê yanî rêgirtin ji desthilata Îranê dîsa yanî çendîn em derfetî ne em hemiya behs keyn. Lê derfetek çêbû ku destûrê encûmenê hikmî hate damezrandinê, piştî hingê encûmenê hikûmeta întîqalî, piştî hingê hikûmeta hikûmeta mueqet û hikûmeta întîqalî hate damezrandinê destûra da. Destûr demê destûr jî hatiye dananê destûrê Iraqê ev pêngaveke geleka baş bû. Belê kak Mihemed me ku careke din di behsê nû kir. Tu zanî li Iraqê destûr heye. Li Iraqê yasa hene, li Iraqê rêkeftinên aliyên siyasî hene. Bêguman destûr tête pêşêlkirin di nava parlemanî de piraniya siyasî li dijî pêkhatên din yên Iraqê tête bikaranîn. Li parlemanê Iraqê parlemantaye gefên birîna qot û rizqê xelkê Kurdistanê dike. Hevrikeke netewî û taîfiya dijwar di nava parlemanî de heye. Tu nabînî di vî sîstemê demokrasiyê jî de Iraqê feşelî nayê gelo? Ewa tihête kirin nûke beramberî Kurdan zordariyeka taîfiye bi maskeka demokrasî. Yanî ev ev dewlet û demokrasî wisa bi rê ve naçin. Yanî hindek hêz û layenên ev part û layenên hevalên Kurda 180 pileyan wela xwe bo dewletê dewrûberiya guherî. Şîna, wela awa bo Iraqê bît, bo avakirin û avadana Iraqê bît, bo pêkhatin Iraqê bît, hevî pêk ve bi xweşî û bi azadî û demokrasî pêk ve bijîn, wela awa 180 pila ya bo dewletê dewrûber çûy. Iraq ya bûye gorapana hevrikiya. Miletê Kurd jî yek ji wan mileta ye ku herdem şoreşê di xwe de hemî daxwaza demokrasiyetê bo Iraqê ya kirî. Daxwaza demokrasiyetê, daxwaza otonomî li destpêka şoreşa Ewlêrê bû bi miletê Kurd ya kirî. Hese nûke jî em ê pişikdar bûyn ku dewleteka federalî ya demokrasiya Iraqê de ku li dîv destûrî mafê me bête danê. Ev xedên roj bi rojê pêşêlkariyê Iraqê, fişarê Iraqê li ser Herêma Kurdistanê, li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê yê zêde dibin, yê pêşêlkariya dikin, yê direvin ji mafên destûrî hemî yanî wacîbatê xwe yê dewletî niyê. Em Kurd hemî rêka jî hemî pîvera em ê çîn berew pêş ve berew Iraqê çîn û danûstandina da xwest keyn û wevda virê dikeyn ew ê bilê Iraq cihê daxê ye pişt taybet jî piştî şerê Xezze û Îsraîl Iraq çû kirasekê dî da. Yani gelek gelek gorankariya Belê, belê, Kak Mihemed, li 2010 li Iraqê eqliyetek hate rojevê ku tehmîşa Kurdan bikin, mafên Kurdan bêne pêşêlkirin yê destûrî hewla birîna qotê xelkê Kurdistanê de bi heqîqetek e. Eger em behsê sîstemê demokrasiyê bikin, her demokrasî li Iraqê de hatike komkirin, polênkirin bes bo hilbijartinan. Keltûrê demokrasiyê, keltûrê bihevrajiyanê, hevdu qebûlkirinê, mafê wekheviyê bo pêkhatên Iraqê, tehmîşkirina pêkhatên serekên Iraqê ne bi tenê bi Kurdan, Sunne û Şîe jî dijî hevdu ne, fermo Şîe beramber Sunna çi dikin? Heta niha nahêlin serokê parlemanî bête hilbijartin ji pêkhata Sunna ne, dibê Sunneyekê pir û Şîe be. Yanî ev rewşa wê ye, gelo demokrasî wisa ye? Keltûrê ji nav birina êkûdu li Iraqê yê tête peyrew kirin. Yanî ji li cihê qebîlkirina êkûdu, keltûrê ji nav birina êkûdu, neqebîlkirina êkûdu, bi rêkên kuştinê, bi rêkên terorê, bi rêkên fişarên aborî yê tête peyrew kirinê li Iraqê. Yanî ev e jî dewletdariyê de kesanên reşîd divên hukimdariyê bi rê ve bibin. Li me bere xwe de yê li destpêka damezrandina dewleta niya Iraqê li 2003 ev partê hatîn Çi proje nebû bo demokrasiyetê, ne demokrasî bûn û bawerî bi demokrasiyetê jî nîne. Heta ku ew proje ku çi proje jî nebû projekê demokrasiyê aboriyê, siyasiyê, civakî bo Iraqê ku Iraqê pêş bêxin, belku hat bûn berjewendiyê xwe pazin, berjewendiyê taîfî biparêzin. Wext her nûke jî ev hêzê desthilat yê zordariyeka mezin dikin û yê bizavê dikin roj bi rojê demokrasiyet li Iraqê paş bikevîtin. Yanî Iraq ya berew şerê Ev şên bêjîn îhtîmala hey ker wisa bi rê ve biçîtin, çunku dewletê sultewî de an dewletê demokrasiya bi hêz de şerên navxwe çênabin. Lê li wan dewletê demokrasiya lawaz. An demokrasiya hejîn tê de ev ev hêzê çekdar ev Belê Kak Mihemed, êkê pirsê min ev hêzên çekdar e. Lê serdemên derbas bûyî Iraqê yek artişa bûye. Êdî ev artişe artişekê tepeser kiribûye, zordarîn caran di nakokiyên nav xwe de hatiye bikarînan, şerê digel welatan. Muhîm yek artiş hebûye, yek qiyade hebûye. Niha li Iraqê pêtirî 70 artiş û hêzên cuda hene. Her yek bi serê xwe diteqîne, dipeqîne, heta artişên nelayî hene. Te dît ajansa Reuters, ajanseke giring a bi navûdengê ya xeberî ya cîhanî dibêje bi fermana Qaanî van grûpên çekdarên Iraqê hêrişên xwe bo ser Amerîka ragirtine, kewata grûpên welayî jî hene. Henî bi vî şêwazê îdarekirina rewşa menzûma bi taybetî ya emnî li Iraqê, sîstemê bergiriyê, henî eve di Iraqê berevkî ve bidgêl û eve ta çend metirsiyeke cidî ye. Metirsiyeke geleka mezin e li ser Iraqê wextê ku dewleta sîber hikmî li Iraqê biketin û hikmeta senter an hikmeta yanî ya federal rolê wê lawaz bibît roj bi rojê û maytekirina dewleta Iraqê de paşeroja Iraqê de paşerojeka reş bît. Em ê dibînîn ku Iraq li 2003 ji demokratiyeka lawaz berew dewleteka hejîn û nikeya berew dewleteka stemkar diçît. Yanî ev e metirsiyeka geleka mezin e li ser paşeroja Iraqê, paşeroja pêkhatên Iraqê. Eger part û layen û siyasiyên Iraqê pêdaçûneke di xwe de nekin, berjewendiya Iraqê nexine pêş berjewendiya dewleta û ecendayê dewleta bi cih neyînin û avedankirinê û aboriya Iraqê pêş bêxin û sîstemê demokrasî pêş bêxin û sîstemê demokrasî jî kak hekar Li wî miletî ser nakevît eger ew milet neyê demokrasî bît. Pêdivîye em eqlîyeta civak û tak û civakê xwe biguherîn berew demokrasîyetê bibeyn berew roşenbîrîyê bibeyn heta em têbigihîn. Em demokrasîyetê heta nûke tênegihiştîne te te amaje pê kir yanî em em tirê sîstemê hilbijartina de peyrev dikin û her çend di hilbijartinê de me jî yanî me ma zanî li 2010 wextê ku Eyad Elawî 91 kursî înayn û Malik 89 kursî înayn çilê kir û ber û vajî çawa viyayî wekî lastikê bo xwe guherî û û nehêla desthilat bikevîde destê kesayekê miyanrew û malikî wekî kesekê zelamê Îranê Iraq ji vî destî bire di vî destî de û em kamil teslîmî Îranê. Belê Kay Mihemed êdî be babetekî firarehend e. Em ê demê dibê pêtir li ser bavîn gelê spas te bêguman giringtirîn xal bo me behs kirin gelek spas.